Belê temaşevanên hêja sebaretî dawîtirîn pêşhatên deverên Kurdî bi taybetî herêma Kobanê û Cizîrê ku hikûmeta Tirkiyê gefan dike ku êrîşî herêma Kobanê û Cizîrê bike ji bo guftûgoyeke bêhtir li ser vê babetê niha şirovekarê siyasî Menal Husko ji Swêd bi awayekî zindî li gel min e. Mamoste Menal dema te baş be. Dem baş. Mamoste Menal roj bi roj hevkêşa siyasî li deverên Kurdî li herêma Kobanî û Cizîrê zêdetir dibe, aloztir dibe ku niha hikûmeta Tirkiyê ta niha di gefên xwe de berdewam e ku êrîşî deverên Kurdî bikin li herêma Kobanî û Cizîrê. Ez dixwazim destpêkê di narîna te bizanibim sebaretî hevkêşa siyasî li devera Kurdî li gorî narîna te wê bi çi rengî be? Di destpêkê de divê em bêne ziman ên nû heta weke vê gavê levhatinê siyasî li ser erdê di neqebêna Rûsa û Amerîka de negihane ti encamê bi sebebê destkêşiya Tirka ji alîkî ve û Îranê ji aliyê dî Tirkê ve û berjewendiyê va dewleta bi hevdû re ka ê çawa gelo deverê dabeş bikin lê nisbetî pirsa em bêjin gefê Tirka îro roj li ser deverê divê em rastiya meselê bêjin piştî ku Amerîka Di demê dawîn de sê kes ji serkirdayê pkk weke kesê teror û hinek pere terxan kirin kesê ku karibê cihê wa diyar bike. Em dêhn didinê di pey wê na de ji dêla ku me devera xwe parastibane ji hicûmê me devera xwe xistibane yanî weke dibêjê rewşeke baştir ava kiribane. Îro cemaet di kiryarê xwe de berdewam e. Meşê ku li Kobanê îro dest pê kirine û li Qamişlo û Dihol Tirbespiyê û berê wê na li Girê Spî û deverê dî, ev hemî bi xwe di bîr û baweriyê de dikevine berjewendiyê va tehdît û gefê Tirka de. Baş e mamoste, gelek şirovekarên siyasî dibêjin ku yanî astem e Tirkiye derbasî deverên Kurdî bibe, hin aliyên din jî dibêjin wê Tirkiye yan jî artêşa Tirkiyê Wê derbasî deverên kurdî bibe. Li gorî nerîna te kîjan sînaryoyê nêzîk e ku Tirkiye derbasî deverên kurdî bibe ya na? Tu çi dibêjî li ser vê yekê? Wê derbas bibe ya na? Di vê derê de girêdaye, girêdayê rewşa bi pêş de rojê bê. Heger Amerîka bê û ceddî bê li ser plana xwe û destê Qendîl ji deverê me qut bike, wê çaxê tu hince destê Tirka de namênê. Weke dibêjin tiştê hinceta Tirka ê ew bê karê bi Amerîkiya re levhatinek çêbê bêjin di devera sînor de em ê sînorê xwe bêhtir biparêzin yan jî kê heke derbasbûnek çêbibê bi şêweyekî çend kîlometre bê ku xwe biparêzê weke dibêjê îtîfaq levhatinek siyasî bê çawa berî niha di deverê dî de çêbûye. Lê heger bê û Amerîka sistayiyê di meselê de bike û Qendîlê bi ceddî ji deverê me qut neke, PYDê mewqifekî zelal nedê xuyakirin, Hêzê Sûriya Demokratîk li kûj dirêne, di bîr û baweriyêm de di vê dêre hinceteke Tirka baş di meselê de heye û gava pêşî ê di rojê bête xuyakirin, heke Tirkî bê û bikeve deverê de girê spî bi taybetî, wê çaxê tê zanibê ku xeteriyet ceddî ye, lê Ez bi xwe weke şexs heta vê gavê hêjîkê bîr û baweriyê min ew in ku Amerîka ê vê derfetê nedête Tirka ji boy berjewendiyê xwe mabê, ji boy em bêjin weke bi erebî dibêjê ku newê xelq el ewraq çênebê li ser erdê û ev plana ku Tirk derbas bibin ê di berjewendiyê rejîmê Îranê û û Tirka wa ew kesê ku dixwazin devera Kurdî bi carekê dagirkir bikin ê di berjewendiyê wa de bê. Lê Amerîka bi vêna ê ne razî bê heta weke vê gavê û em bêhtir em ê girêdayê plana Amerîkî bin û ka em meyzên rojê bê ê ew fişara li ser PYD'ê bigihête kîja qûnaxê û bi taybetî piştî vegera ku ev Her sê kesê şanda PYD'ê ku derbasî Başûr bûn û di wê derê çûne Qendîl, gerokayê ew Qendîl bigihne çi encamê pevdûra. Baş mamoste yan tu dibêje bi hebûna Amerîka li deverê wê Amerîka bibe rêgir ku yanî rê nade ku Tirkiye derbasî deverên Kurdî bibe. Baş eger em vegerin ser bajarê Efrînê û çawa hate radestkirin bi rêkeftinek navdewletî bajarê Efrînê hat radestkirin beramberî bajarê Idlibê. Li gorî nerîna te wê careke din rêkeftinên wisa çêbibe Sebaretî devera rojhilatê Çemê Feratê ya na tu çi pêşbînî dike? Di di mesela Efrînê de divê em rastiyê li ber çav dênin. Em di Efrînê de Rûsa bi hişkere bakira PYD'ê, bakira wana di Himêmîm de levdûr rûniştin û ji wa re got gerek e hûn ji vê derê bê şert derkevin ji ber. Em bi xwe zanin yanî sînaryo di wê dê de Efrîn li hemberê Ğûta Şerqî û meselê Idlibê wana bi hevdû re firotinek çêbû, îtîfaqek siyasî çêbû. Lê cemaetê di wê derê de xwest yanî ew şerê ku berdewam kirin 57, 58 roja bi rastî wêrankirin bû di Efrînê de ji ber ku ew şerana bi xwe kete berjewendiyê Tirka de û kete wêrankirina miletê Efrînê. Lê nisbetî devera em bêjin ji Kobanê û rojhilatî Feratê, heta weke vê gavê hê ew sîgnalê wilo ji Amerîkiya ku bêjê Tirka kerem kin, fermo bikin, derkevin bikevine deverê de nehatiye xuyakirin û yek ji wa jî kê ew bû ku Amerîka dema sê kirdayê serkirdayê Qendîlê kirine lîsta terorê de weke ji Tirka re got hûn dawa serê PYDê dikin ez ê Qendîl bi carekê teslîmî we kim ji ber Amerîkî îro li ser erdê bi hacetê esker in, bi hacetê şervanan e ku kes di ber wa de şer bike, ji ber piştî tecriba xwe di Somal û Efxanistan û Iraqê de Amerîkî careke dî naxwazin hêzê xwe dêne ser erdê û eskerê xwe bidine kuştin, bi hacetê esker in li ser erdê û bi hacetê vê plana henana li vê derê dimênê. Weke min careke dî anî ziman, heger plana Amerîkî ceddî bê û Amerîka bixwaze karê Qendîlê ji deverê xwe dike, karê PYDê jî ke îro baskeyê bibirê, Bê guman ev şek tê de tune ye. Lê dibêje plan di vê derê de ji ber ku em ji bîr jî kê nekin heta weke vê gavê Tirkî û Amerîka di hilfê stratîjî bi hevdû re ne, di hilfê NATO ne, îtîfaqiyatê way Ewropî miweqe'a bi hevdû re hene, hê jî kê bi hacetê hevdû ne. Lê ev di baweriyê min de tiştê ku îro devera Kurdî de çêdibe yanî ji Kobanê bigire û ji Amûdê û Tirbespiyê û Qamişlo meşê ku îro çêdibin ew meşana bi xwe Şerîyetek siyasî didê Erdogan ku derbasî deverê me bibê. Baş mamoste Menel pirsa min î dawî ji te re ew e wê Amerîka çawa karibe hevpeymana xwe Tirkiyê razî bike her wiha piştevaniya PYDê jî dike Amerîka li ku çekdarên PYDê şerê rêxistina terorîst ya DAIŞê dike wê çawa karibe her du aliyan razî bike li gorî nerîna te? Na, di vê derê de divê em tu tişta ji hevdû derxin. Nisbetî îtîfaqê Amerîkî û Tirka bi hevdû re meselek siyasî, dewletî, meselên gelek xal tê de karê mirov ser şîrov bike. Ema nisbetî îtîfaqatê Amerîkî bi PYDê re, Amerîka pir car hatiye ziman gotiye di warê siyasî, diplomasî, di warê levhatinê de tiştekî me, îtîrafeke me ne PYDê ne PKK heye û pkk berê di lîsta terorê de ye. Amerîka piştvaniya şervana dike, bi hacetê şervanayê ku li ser erdê di ber de şer bikin. Ji ber vê yekê Ez dîsa jî kê dibêjim Amerîka dema ku sîgnal da nûva her sê kesê teror weke bi teror elan kirin gereke PYDê mektûb fêm kirbana, gereke PYDê xwe ji Qendîl qut kirbana, gereke PYDê li rewşa nava Kurdistanê, Kurdistana di bin destê Sûriyê de vegerabana, bes mixabin xuya ye PYDê bi timametî spartiyê Qendîlê nikarê xwe sahna tîjê tewa bike û PYDê îro di neqebêna di agira de ye, ku mirov rastî bêje ji alîkî ve Tirk û Amerîkî ne ji alîkî ve Qendîl e. Lê di nava PYDê de ez bîr û baweriyem de ê kesin derkevin dest ê dengin derkevin ku karibin xwe ji Qendîlê û fişarê Qendîlê rizgar bikin û ya na na divê qebûl bikin ku ê hicûma Erdogan bikeve deverê de hingî şerîyeteke siyasî pê re heye ji aliyê ku weke Amerîka dibêje in grûpek teror e PYDê û îro hatiye sûretê her sê kesa di Qamişlo û di Kobanê de dildê yanî bi hişkere ti dibakê Tirka ez di bin destê Qendîlê de me kerem kin werin hicûmî me bikin. Ev mesele mektûb di vê dê de ye. Amerîkî vê mektûbê xweşik dixwînin û dimênê plana Amerîkiya ka ê çi ji PYD'ê re bê, ji ya ji Qesed re dibê yan jî kê ji serkirdayê em bêjin leşkerê wan re bê ka ê rojê bê Belê, gelek spas ji bo axaftin û şiroveyên te şirovekarê siyasî Menal Hisko ji Swêd bi awayekî zindî til gel me bû zor spas ji bo amadebûna te.